Di deh salan de yek ji vedîtinên şûnwarnasiyê yên herî balkêş ên Îtalyayê vê mehê tên pêşandan. Peykerên Etrûskan û Romayî yên li Toskanyayê ji heriyê hatine derxistin. Ada Salvî şûnwarnasa Wezareta Rewşenbîrî ya Parêzgehên Toskan ya Siena dibêje. Certamente uno dei momenti più emozionanti è stato. Gava ku ew ji heriyê hat derxistin hinek herî li ser hebû. Ew mîna peykerê werzişvanekê xuya bû. Lê gava ku ew hat paqijkirin û bi rêkûpêkî hat dîtin, diyar bû ku ew peykerê nexweşekê ye ku di lingên xwe pişta xwe da seqet bû. Lê karkerek malnişîn û dîroknasê herêmî Stefano Petrini nişkêve tiştek hate bîra wî ku çend sal berê wî perçeyên stûnên Romaya kevn li ser dîwarekê li aliyê din yên serşûkên germawa giştî ve dîtibûn. Stûn tenê li baxçeyê terikandî dihatin dîtin ku berê ew baxçeya hevalê wî bû San Cassino yê ku li vir fêqî û sebze diçandin da ku li dikana gundê bifiroşe. L'ultimo giorno, che era un venerdì. Nişkêva hat bîra min û min got li wir min çend stûn dîtine û min ji serokê projeyê Emmanuel Mariotti re got, Em di deriyekî re ketin hundir, em hatin vir û dema me ev tişt dîtin, bi saya meraqa Emmanuel ya zanînê me her tişt ji wir derxistin. Peyker di salên 2021 û 2022 de li San Cassino da Bagnê hatine peydakirin ku hêşta jî wek germav tête bikaranîn û şûnwarnasan ji mêj ve guman dikirin ku tiştên kevn dê bihên peydakirin. Emmanuel Mariotti serokê projeya şûnwarnasiyê ya San Cassino got ku tîma wî gelek bêhêvî bû. Berê agahiya ku rê vekirî bû perestgeheka li navenda cihê germava kevn. Messa a posteriori si è rivelata ovvia, ma non era. Me hizir dikir ku em ê bi giştî germavên ji rêzê bibînin û em rastî cihê pîroz, perestgehê bûn. Hewza pîroz ya mezin ya ku ava kaniyê berhev dikir û Etrûskan û Romaniyan diyariyên awarte jê re anîn. Kolandin û lêgerîn dê di dawiya Xizirê de ji nû ve dest pê bike. Lêre Mariotti dibêje bêguman dê di salên pêşiya me de gelek tiştê pirtir bihêne dîtin. Ceto Zel Dengê Amerîka.